çareki mertay zindî kir li binarê Qendîlê. Wekû gencan li vê derê amadekareke wisa bi xurt hate kirin. Hem milî gel de wisa beşderbûn û piştgirtiyê xwe nîşan dayîn û hem li vê derê moralê genca di astê herî jor de bilind û bi îsrarekî mezin bi kînekî xurt li beремberî dijminê xwe li vê derê de bi hemû enerjiyê xwe dixwazin ev dijminê ku îro êrişa ser Xakurkê dike, êrişê ku ser Başûrê Kurdistan dike. Yani aslında mirov dikare bêje ji sedî pêncî û yek a xwe Başûrê Kurdistan hatiye dagerkirin. Feqet ev hikûmetê herêm, ev desthilatdarên ku li Başûrê Kurdistan heye niha dengekî xwe diyar nekirine, helwestekî xwe diyar nekirine. Ev jî ku gencan me veya qebûl nekirin. Hatin binarê Qendîl wisa em dixwazin jî wisa biçin heya ciyê şer jî qade şer. Dixwazin biçin Xakur jî wekî gencan di astê herî jor de dixwazin piştgirtiyê xwe ji bo hem gerîla bidin nîşan dayîn û hem wekî gel jî wisa di vî pêvecî giran de pêveciyê ku wisa êriş ku tê ser me em dixwazin bibin bersîvek wekû genç. Tabî di vir de me got yani bêdengiya desthilatdarî Başûrê Kurdistan tê we tê ku hevkarin yani. Hevkarê ev êrişî ku yani. Tabî li vê derê bêdengiyekî di milî hikûmet de heye. Ew jî wê ew dide nîşan dayîn ku meselen cilî pêşmerga eskerî Tirk xwe dikin û êrişî ser gerîla dikin. Tabî ev jî însana ew dike yani kîna însana beремberî çê dike. Dikarin bêjin taybet wekû genç yani. Yani tên nava axê me, tên axa Kurdistanê pêla axê me dikin û rexmê wê hikûmetê ku vê derê kesî ku li vê derê berpirsyarin hiç helwestekî xwe diyar nekin. Em jî bêdeng namînin. Heya da wê em ê li vê derê berxa bidin. Di astê herî jor de îsrarê me jî heye, îddiayê me jî hene. Li ser vî esasî kî derê bê xastin wekû genç ji me kî derê şer be, kî derê ku êriş were li ser gelê me, kî derê ku êriş were li ser gencan. Em hazir û amade ne ku li gor wê jî bersîva xwe bidin. Li gor wê jî tiştê ku dest me bête der em bikin. Tabî vê derê de jî bangewaziya me ji bo tevahî gelê Kurdistanê heye, ji bo taybet gencên Başûr, gelê me yê Başûr. Di vê demê de, di vê pêvecî giran de ku însanî ku wisa xwedî wijdan be, xwedî berpirsiyartiya vê demê be ku xwedî xûnê van şehîde dikeve. Bi rojan ku şehîdê me têdayîn em pêwîst e xwedî li van şehîdê xwe derkevin û werin beşdarî nava mertalê zindî bin. Piştgirtiya xwe nîşan bidin ku bila dijmin bizan be di axa Kurdistan de ti carî nikare bi ser bikeve û heya jî bi ser neketiye.